Kurd dibêjin Kurd dibêjin baweriya Kurdan her bi çiya tê. Baweriya Kurdan her bi çiya tê. Fermo ke, şîrove bike. Erê, ev bedî pir tişt hene. Meselin gelek tişt merava ku pê meselakê dikeve û tu dibê roj ez e Çend mehe dîn ew saleke dîn nizam çi ez e wa bikim a wa bikim ew hinek te re we'da din yani wek we'da ew li ser her tiştî de ew li ser soza didin meselin ew li ser heta li ser meselin ehlekî mê kurdî tê li ser qaîdê mê kurdî tê ino tişta dibê em e wa bikin a wa bikine dawê milet dinêre ev tişta bi cî nebû yanî ti netîce nanî yanî ti Ti xizmet nekirin, ti der rêzgar nebûn yanî ti sînor ji me re çê nebûn. Îcar dibê çi dibê mena xwe tiştekî boş e yanî meselaka boş e. Ji xeyre çiya kes hevalê me tine, çiya xuyan e bes em anca bawerê me bi çiya werê. Wek din kesî me nema yanî. Belê Yanî gelek gelek tiştane wa tedî bes mera nikane naxwaze yanî fere bê û herê derê ew kurke be ew bê mesela va yanî mana va ye. Mera bi kurte dibêje yanî. Tirbêsiyê tu dibê çi? Erê Kurd Kurd bi xwe baweriya wan yanî bi çiya tê yanî tu carî bi rehetiyê nahesin baweriya wan bi keskî nayê bi keskî amin nabin illa li çiyê yanî ciyê xwe tenê lê dibînin û kesek ji xeyrê wan gilê tune be ji ber Kurd tecrüba Kurda heye. Hevalê wan yanî ew êk wan himet bike, ew ê wan biparêze ew çiya yê yanî ji çiya bêtir nedîtine gitê dihatine parastin. Fe ji bo vî hayî baweriya Kurda bi çiya tê. Fe di nav mileta çiqas li tev li tev mileta bûn nêzîkî alemê bûne Tum alem xiyanet yanî bi wan re kiriye fe ew ew wî çiyayê hanê tum ew parastine xiyanet bi wan re nekiriye. Fe daîmen dibîn xwe yanî baweriya wan pê tê bêtir ji her ji her kesî.